Jacqueline dema te xweş be, yanî bi rastî jî dema ku mijar dibe Efrîn yan jî em berê xwe didin aliyên we bi taybetî aliyê kantona Efrînê hertim yan jî herdem bagranda li pişt we gul û keskahî û şînkahî ye. Tiştekî gelekî cuda û xweş e. Yanî bi rastî em dixwazin balê bikişînin ser jiyana helbestvan. Çi helbesta dinivîsîne her wiha piraniya helbestê wî li ser çi ne kerem bik. Belê Araz, dema te û hemû temaşevana jî xweş be. Bi rastî demê ku em behsê Efrînê dikin, bi rastî Efrînî li ku derê bin li derdora xwe keskayî şînahî heye. Niha jî bi taybet em li malbetekê li Efrînê ne. Bi taybet niha em li mala Xalê Ebdirehman Bozan ji xwe ew jî ji bajarê Efrînê ye. Bi taybetî ji navçeyê Cindirêsê ye. Ji xwe jî niha em bi taybetî li ser xaniyê malê wan in. Ji xwe jî dîmenan de jî xuya dike. Bi rastî dîmenên gelekî xweş in li ser xaniyê xwe. Bi hemî cûr be cûr gul, hemî tiştên xwezayî li ser xaniyê xwe çandiye. Ji xwe jî te jî destpêkê behsê kirî. Xalê Ebdurehman bi temenê 65 salî ye. Ji sala 1975 an de ew helbestan dinivîsîne. Lê ema dema ku piştî ji Efrînê koçber bûye helbestên wî bi taybetî li ser xurbetiyê li ser bajarê Efrînê dinivîsîne. Niha jî bi taybetî em li ser xaniyê malê Xalê Ebdurehman in. Ez dixwazim beriya ku ez nêrîna wî, ez roportajê wî jî ji we re parve bikim. Ez dixwazim hin dîmenên li vê derê jî ji we û temaşevana re jî parve bikim. Bi rastî Aras yanî dîmenên gelekî xweş in yanî him jî kulîlk em dikarin bêjin yanî çiqas yanî rengên xwezayê sebbar yanî hemî tiştên yanî xwezayê bi rastî li ser xaniyê malê xwe yanî çandiye. Belê Aras, bi rastî yanê dîmenên gelekî xweş e ku yanê însanekî, mirovekî temenê xwe yê mezin piştî ku ev heft sal in ji Efrînê koçber bûye li niha jî bi taybet li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi cih dibe. Yanê ew jî xwest ku ser xaniya xwe jî ji xwe re weke parkekê yanê ava bike. Ew jî ji xwe pê sebra xwe tîne. Pê gundê xwe jî tîne bîrê xwe. Niha jî ez dixwazim Xalê Ebdurehman kerim bike vê derê. Ez dixwazim niha meselen ji bo çi meselen armanca wî ji çandina van tiştan li ser xaniyê malê xwe. Xalê Ebdurehman tu bi xêr hatî. Xalê Ebdurehman ez dixwazim tiştekî yanî nas bikim him jî em temaşevanên xwe re parve bikin. Piştî ku tu ji Efrînê tu koçber bûyê te xwest di ser xaniyê malê xwe Tu kulîlkan, tu xwezayê yanî tu biçînê. Him jî tu helbestan dinivîsînî. Armanca te meselen ji vê çandina xwezayê kulîlkan ser xaniyê malê çi ye? Êma tebîetê me em qijikê cotorî ne. Tim bînê axê ne tê me. Em ji erd hez dikin, em ji hişînê hez dikin. Em dixwazin em ku de çûn Efrînê me bi me re bê, axa welatê me bi me re bê, bînê bav û kalê me bi me re bê. Ez hatim bi derê Helebê tiştek ser xêne tune bû. Boş bû, xirabe bû. Badî em koçber bûn ji Efrînê em hatin vi derê rabû min xwest hana her kê ez li heşînê binerim Efrîna min werê zeytûna min werê bîra min darê hejîrê werê bîrê min kulîkê hewşê bîrê werê bîra min enkura min werê bîra min. Belê Xalê Ebdurehman ez dixwazim tiştekî din jî ji te bipirsim. Niha tu helbestan him bi zimanê erebî him jî bi zimanê kurdî tu dinivîsînî. Lê ema bi taybet helbestên te li ser bajarê Efrînê ye. Ez dixwazim niha tu ji me û temaşevana re jî yanî helbestekê bi taybet li ser Efrînê tu pêşkêş bikî. Temam ev. Badî em ji Efrînê koçber bûn, em êşîn, dijmin hat em derxistin. Min got Efrîn megirî ez xew nakim. Zulm û zorê ez qebûl nakim. Ez ê xwîna xwe birjînim û heyfa miletê xwe rakim. Ez ê xwîna xwe birjînim xwîna şehîda ji bîr nakim. Natirsim ji top û tivingan ji bo Efrînê can fîda kim. Eger umrê min sed sal bê. Eger umrê min sed sal bê ez ê gundê xwe ava kim. Rûnim bin dara zêtûnê û tembûra xwe bi dest xwe kim, bêjim qeyda Mem û Zînê û herim werim xal bakim. Belê gelek spas dikim. Xalê Ebdurehman ji bo Efrînê ez dixwazim peyamê te, tu dixwazî çi bêjî? Efrîn başqe ye. Efrîn qit'ak di alemê de başqe ye bi keremê xwe, bi tîbê xwe, bi însanetê xwe. Însanî dilî me pak e. Ji bo wê em hezek na vê vê dijminê me pir in. Em vê dost in. Welatê me tune çimkî em kurd in. Tişt tune yanî. Cem me ekîb te re bê me Efrîna me. Badî em bi derketin pir êşîn. Milet êşîn. Xudan milk bûn, xudan mal bûn, xudan hewş bûn. Niha wetayê gende ew bû. Înşallah ê bivtilê jî. Înşallah ê bivtilê û em ê bi ser kevin. Bes ê me Efrîn em tebîê xwe ji bîr nakin em ku de çûn em ji erd hez dikin ji axê hez dikin. Belê em gelekî te spas dikin Xalê Ebdirehman. Sax be. Belê Araz ev e hêvî û peyamên xelkên Efrînê ku ew li ku derê bin, li ku derê li ku cîhî bin ew dev ji çanda xwe, ji çandiniya ji xwezayê, ji keskayê ew dev ji vî tiştî bernadin û hêviyên wan ku çiqas ji Efrînê dûr bikevin wê tim li ser çanda xwe bimînin. Ji xwe jî Xalê Ebdirehman mînakê vî tiştî ye ku piştî ku ji Efrînê koçber bûye ji gundê xwe Koçber bûye lê ama jî xwest ser xaniyê xwe weke parkeke biçûk çêbike, bêhna xwe bi vî rengî derxîne. Ji xwe jî yanî em dikarin bêjin hêviyên xelkên Efrînê di demê nêz de ku her kes vegere cihê warê xwe. Belê nûçegana me Jacqueline Brîmo gelekî spas her wiha spasiya mamoste Abdurrahman jî dikin him li ser gotinên wî xweş him jî li ser wê şînkayî û kulîlkê ku li derdora xwe bi hewandine. Gelekî spas.